Derbera geşt û guzariyê ya devera Derike a Rojavayê Kurdistanê min 106 xal ji bo geşt û guzariyê Dana Nasîn li gel nexşe û wêneyan pirtûk bi zimanê Kurdî û Îngilîziye. Bi zimanê Kurdî ji bo bibe handan, handaneke bêhtir ji bo xwendin û nivîsîna bi zimanê Kurdî, her wiha pirtûkek li pirtûkxaneya Kurdî bêhtir bibe. Ji bo zimanê Îngilîzî jî ji bo ku em navçeya xwe li ser asta herêmî û navdewletî bidin nas kirin. Min Derik Helbijart, ji ber ku ez bixwa xelkê devera Derikê me, bêhtir agahiyên min, bêhtir pênasînên min li ser wê deverê hene. Berhem înana vê rêberê de çarçoveya vedana agahî û belgeyan li ser devera Derikê ku min ji sala 2008 ve dest pê kiriye û hîn berdewame. Geşt û guzarî yek ji wan babetan bû ku min berhem îna ez bawerim ku di pêşa rojê de ez ê bikar bim wan babetên din jî bidawî bînim. Sponsorê vê rêberê Mamosta Arif Ramadan bû. Xwedanê Otela Capitol li Hewlêrê ku nekarî kînve li ser wî beriya niha jî de dezgeha Sema li xwe girtibû pirtûk ji bo nivîskaran.